Tu di strana xwe de bi yeqînî şekil cem te heye lo ev stran a te ye bi navê te hatiye gotin e bi dengê te hatiye gotin e ji bo te çêbûye A min ev stran me stra ya. Na ne wanê ye mamoste can ne ne ev. Şahîban birê û stran kirê ê xwe yanî. Berî ev min vî nebîstî nizim kî te bû kî. Di nav hemî keçan de ev stran ez dixwazim zanibim gotinê kê ne awazê kê ye stran a kê ye ev stran. Strana di nav hemî keça de dilê min di bejna te de ev sala 2000 Me derxist meydanê helbest a mamoste helbestvan Menan Bekir cem eşirê me Efrînê û awaz awaz Elî Sîdo û Şiyar Agirî û Lezgîn ev taban bi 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 hêza van giştka bû yanî. Ya wez muşterek bû yanî. Muşterek bû yanî muşterek bû. Yanî Elî Sîdo Asfî Argê. Nas dikim. Silavê me ji bo we her sên hene. Silavê min ji wî re hene û Şiyar Agirî silavê min ji wî re hene Lezgîn Xalid silavê min ji wî re hene û me gişt xwe di nav hev de Yanî lehen wan çêkir yanî. Gotin jî lehen jî ji bo te çêbûne. Lê ana li vir de problemek heye ji ber ku di xeleka berî vê mîvanekî min li vir rûniştîbû dibêje ew stran a min e bi gotin û bi awaz û bi tecîl û bi tomar hemû ê wî ye û berî te çêkiriye û berî ê te dibêje di hezarî de û vir de ne wî ji berî di hezarî de çêkirî tu dibêjî çi ser vê? Berî di hezarî de Na min nebîst. Baş e, em ê niha bibînin li vê derê ser vê televîzyonê, dê bibînî ka kî ye û çawa çêkirî û xwedî stranê kî ye. Kontrol ka em bibînin stranê bi hev de re. Di nav hemî keçan de dilê min dibe jina te de. Na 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 ne wanê ye mamoste can ne ne ev ne wanê ye. Yanî şaşbûn kiriye nizam mafê hunermenda li kur dimînê. Ev strana di sala 1972 de va strana min nivîsand. Ji şahîban birê û stran kirê ê xwe yanî ez nizam çawa ka mafê mafê helbestvanan ka mafê nivîskaran ka mafê Yanî ka mafê me? Strana min nivîsand wê gavê ji gotin û awazê min bûn. Ne bi vî rengî bû. Şehîban erebês dixê nav. Ev jî tiştekî ne baş bû. Gereke ne wisa ba. Bi rastî ez nizam, ez nizam çi bêjim. Ev stran tu dibê ê şehîban e? Na. Ez Xwedê strênim. Min stran nivîsandibû. Di sala 1972 de te dî piranî stranê xwe min ser şokê de dadanî. Li wê derê hinekî seda hebû, xweştir derdiket. Ev strana jî destpêkê de min ser şokê de çêkir. Bi rastî dibe ku yanî hûn mafê mafê hunermenda xwedî derkevin. Ez spasiya we dikim Can FM ku hîro we derfet da min ku el li ser vê stranê biborînin bi taybet em li ser vê şirove bikin. Êja min bi rengê xwe got ez ê niha ji te re bêjim û tê bibînî a rastî çawa bû bi çi rengî bû. Lê hema tê biborînê belkî min hinek gotin ji bîr kir ji ber pir kevn e. Di nav hemî keça da dilê min dibe jina te da. Çi şîrîn e bejna te. Zirava û xweş lewende. Çi şîrîn e bejna te. Bi rastî min bi vî rengî gotibû. Çi ye eva ya? Tu çi dibêjî? Berî ev min vî nebîstî nizim kî ye te bû kî ye? Vaya marûf e navê wî Aştî Şakir e him lîstekvan e yanî mumesil e û him jî distirê. Aha lîstekvan û di kijan salê derxist? Heftê û çenda got çêkiriye 72 diya. 72 emrê wî çi qas e çima? Ew 83 ye mewlîdê wî. Mewlîdê wî jî 83. Nizanim çi qas e. Yanî 72 83 yanî 10 salî bû. Nizanim. Nizanim te dî ev tenê ev bawer raport denêrer Cengo jê girt û xwest bînê. Min ji wî nebîstî. Ew jî birakî me ye gikîs e. Min ji wî nebîstî bes xwedê stranê heye, xwedê helbestê heye. Ew kanê bersiva wî jî bidê. Bes ez nikam bersiva wî bidim. Bi îtîbar. Tu di strana xwe de bi yeqînî şekil cem te heye no ev stran a te ye bi navê te hatî gotine, bi dengê te hatî gotine ji bo te çêbûye? Ez yeqîn yeqîn dikim na a min stran me stra yanî. Tu ana bersîvê bidî û qebûl nekî. Ê a silaf ê silaf strayî va strana yanî min ji kesî nebîst. Helbest Ji mamoste Menan Bekir. Wî vayê hat. Ser çava. Wala min got filmekê heye wayî filmek kirî. Mamoste tu bixêr hat. Saxê saxê. Tiştekî bikim anî bikenin. Ser çava. Kemra qeflekê. Rûne bernameyê me berdewam e. Lê eva destpêkê tenê ye. Erê. Aştî Şakir min ji te re bi nav kirin da. Erê erê. Ew be heftê û didiya tune bû ne li jiyanê bû. Da solî bist. Erê tune bû ne li jiyanê bû. Lê ew li hatine jiyanê. Heftê û didiya de Berî were çêkiriyen, berî were bi 10 sala çêkiriye stran. Na ez dibim 10 solî bû. Xêradî mîvanê Canyar û Can FM em pir û pir kêfxweş in ku hîro me te dî Di cem caniya ser bilind in. Zatî stranekî gelekî xweş e. Me dixwest em tiştekî wanî çê bikin ji bo guhdarên. Bes xêrî xêrî te birin gotî o min e. Na ne du sal ne ser çilon ne du sal sê sal ne. Erê na alem û xelk û dinya kî zanê ev stran a te ye û bi bi dengî te nas bîye. Aştî dihînî mîvanê me bû. Mîvanê min û Cengo bû li vê derkê em karê nevkî me hebû. Ew wî zanibû xeleka te heye. Wî û Cengo va ewa çêkirin vaya em bên wek filmekê li serê te çêkin. Min zanî filmek heye taban. Bidayê min zanî filmek heye. Aştî û der. No min dî. Min got goyekî din bê wê bi aciz be min got. Ez aciz nabim. Baş e em navbendeke biçûçik û vedigerin.